Temaşevanên hêja beşdariya Kurdistanê di civîna München ya navdewletî de li gel Doktor Newzad Hitûtî şarezayê siyaseta navdewletî ji Duhokê em dê bigirin dest. Dem baş Doktor Newzad. Kurdistan di astek gelek bilind e Serokê Herêma Kurdistanê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di Konferansa Asayîşa Navdewletî ya Münchenê de beşdar in. Girîngiya wê tu çawa dinirxîne? Belê, zor spas. Bêguman konferansa Asayîşa München ke salane tê girêdan, bêguman konferanseka zor zor giring e ke berdewam salane cehd ser pirs û kêşên giringên nîvdewletî tê kirin we zor pirs, zor kêşên tey ser astê nîvdewletî yanî li vê konferansê de têne behskirin bi taybetî Ew hereşên rûberûy asayîşa cîhanê dibin, ew metirsî, ew hereşe, ew challencên hey ser astê cîhanê, ew qeyranên siyasiyên ke hey. Bi taybetî şeke em behsê sala 2022 bikin, komela qeyranên zor mezin ê tey ve muhîmtirîn a hemiya şê ew e ke ew qeyrana rûberûyê Ewropa bî bi taybetî bîra me neçîtin ev hêrişa Rûsya yaxud ew hereşe û ew metirsiya Rûsya dike ke lewane hêrişê bikete ser Ukrayna ke ev gefeka mezin e ser asayîşa Ewropa, ser strukturê asayîşa Ewropa û cîhanî û ser asayîşa Amerîkî. Li ber hindê ev yekî ji wan babeta ye wan pirseke giringî ve dê behsê te kirin yanî vê konferansê de bi taybetî mîdê lê zî ji bêguman Rojhilata Navîn û Iraqî ji yekeke ji wan pirsên giring ke çarçewê vê konferansê bêguman gingişeka zor dê te kirin ji bîra me neçîtin. Iraq beşekî giring e bo parastina seqamgîriyê navçê de û Neseqamgiriya Iraqê beşeke neseqamgiriya Rojhilata Naverast û Rojhilata Naverast jî neseqamgiriya cîhanê kewete Herêma Kurdistanê jî fakterekî giring e, ekterekî giring e dabînkirina seqamgiriya Iraqê navçê de. Ekterê Kurdî bi taybetî ji bîra me neçe niha çi li Rojava bê çi Herêma Kurdistanê ekterekî zor zor giring e bo parastina seqamgirê ser astê Rojhilata Naverast, ser astê Iraqê, ser astê navçê ke ev jî bêguman fakterekî giring û pêgehekî giring dide Herêma Kurdistanê ku di vê konferansê de beşdar yanî xwedê xwe Bankêşkirina Herêma Kurdistanê û beşdariya rêzdar Serokê Herêmê û Serokê Hikûmetê di vê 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 konferansa nîşana hindê ye ke pêgehê herêmê pêgehê herêmê pêgehekî zor zor giring e bo dabînkirina asayişê bo seqamgiriyê û fakterekî yarîderder e di vê çarçêwe de û bêgumanî ji berjewendiyên hewbeşên tey navbera Yekîtiya Ewropa û Herêma Kurdistanê de nîvbera Amerîka û Herêma Kurdistanê de bi taybetî jî eger rewangiya asayişê berê xwe bidenî bo nimûne ez dibêjim Mesela şerê tîrorê şer mesela hereşa tîrorê hereşeyeka zor giring e hereşeyeka metirsîdar e ser astê Iraqê ser astê navçê bo Yekîtiya Ewropa bo Amerîka kewate kî ye ser astê Iraqê bêguman hêza pêşmerge Herêma Kurdistanê rolekê zor giring girî kewaten vi çarçêwe de em şên bêjîn fakterê asayişê dabînkirina asayişê de bêguman ku fakterê Kurdî fakterekê giring e vi çarçêwe ji dîtina min yanî ew şanda herêmê ke miyûşin heye Pirsa Iraqê, mesela neseqamgirî di Iraqê de, ew milmilane hey, kişenî bera herêmê û Bexda ya xwe rolê herêmê ser astê navçê, bera pêşbirdina pêgehê herêmê ser astê derve, li pêwendiyê derve, bê guman van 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 vê konferansê de hête gengişekirin gel li dîtir we derfeteka giringî je bi dîtina min derfeteka zor zor giring e bo herêma Kurdistanê ke bi nêzîk ve gel zorbey serkirdên cîhanê daniştinê dikin, guftugoyê dikin, têrwarîna Herêma Kurdistanê, boçûna Herêma Kurdistanê, sebaret ew kêşên hey li nîvera herêmê û Bexda yaxud ew milmilê ser astê navçeyê, bêguman rolê Herêma Kurdistanê dê rolekê girîng bît we dî du boçûna Herêma Kurdistanê jî di vê konferansê de zor bi zelalî we dê pişiyayekî baş dê genîte ev navendên girîng ên cîhanê. Doktor Newzad wekî te destnîşan kirî nuha hîn bi destpêkirina konferansê de hate dîtin ku Pirsa ev aloziya di navbeyna Rûsya girêdayî Ukrayne di wê çerçewê de bi Yekîtiya Ewropa, NATO û Amerîka re beşek girîng a a vê konferansê lê her wiha rûbirûbûna terorê bi taybetî rêxistinên terorîst ên ku binemaya xwe ji Rojhilata Naverast wergirtine û Kurdistan bûye Fakterek di asta navneteweyî de di rûbirûbûna terorê de bi taybetî hemberê DAIŞ di wê çerçeveyê de giringiya pêgeha Kurdistanê li gora bahweriya te di civîna München de jî her wiha di asta peywendiyên dualî de jî çawa tê girtina dest di wê derbarê de faktera pêgeha Kurdistanê dixwazim nirxandina wê ji te bigirim. Bêguman wek me amaje pê kir, pêgeya Herêma Kurdistanê yaxud Herêma Kurdistanê pêgeyekî zor zor giringê heye nahiya dabînkirina asayîşê ser astê Iraqê. Herêma Kurdistanê we hêza Pêşmerge 40 di şerê DAIŞ yanî pêş DAIŞ 2003 tu berê xwe derê wextê Iraq zor neseqamgîr bî. Herêma Kurdistanê rolekê zor zor giring gêra pêş dabînkirina seqamgîrê di Iraqê de Bo ewê kêşe dirust nebin di Iraqê de we tarodayekî zorî Herêma Kurdistanê bi taybetî şerê DAIŞ zîyatir û zîyatir çavê komelgeha nîvdalitî li ser Herêma Kurdistanê bî, ser hêza pêşmerge bî, ser rolê Kurd bî bi şêweyekî giştî bo awayî yanî bi rêka Herêma Kurdistanê yanî Herêma Kurdistanê rolekî zor giring gêra bi awayî şikist bi DAIŞê ji bîra me neçîtin. Yanî DAIŞ tenya hereşe nîye ser Herêma Kurdistanê. Yanî hereşên grûpên terorîstî tenya hereşe nîye ser herêmê, tenya hereşe nîye ser Iraqê yan Middle East. Belku hereşe ser Ewropa, hereşe ser ser Emrîka ji bîra me neçitin. Yanî yekek ji wan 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 fakterên ke dewletên Ewropî zor zor girîngê didene Herêma Kurdistanê bi taybetî ji rahînana hêzên pêşmerge, pêşkêşkirina çek û sîlehê bi hêza pêşmerge yaxud ew bûca Emrîka ev sale jî 2022 terxan kiribû hêza pêşmerge nîşana hindê didetin ke hêza pêşmerge pêgehekê girîngê heye di çarçêwê siyaseta asayîşa nêvdewletî de wekû hêzeka aktîv, wekû hêzeka karîger û Herêma Kurdistanê jî wekû partnerekê giring vê siyasetê dikare yanî berjewendiyên hevbeşên nîverohan daye. Bi nisbetî Ewropa jî ji bîra me neçe tenya fakterê tîrorê nîne. Bîra me neçe Herêma Kurdistanê niha bi taybetî ji niha fakterekî zor zor giringê dabînkirina wizê eger niha jî nebît ayende de Yanî çaverê tê taykirin Herêma Kurdistanê ji nahiya Wizze rolekê zor zor serekî bigirî dabînkirdin û seqamgiriya asayîşa Wizze bo dewletên Ewropî. Bi taybetî cenabê te amaje bi qeyrana Ukrayna kir. Yekê ji wan fakter yan metirsiyên kes îhtimala ser helbidet eger bêt û bo nimûne Rûsya êrişê bikete ser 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 Ukrayna îhtimala ew yekî ji wan kêşên gewre ke rûberûyî Ewropa, rûberûyî bazarê wizê cîhanê, rûberûyî Emrîka bîtin, mesela wizê bîtin. Ji bîra me neçîtin. Beşekê zorê dewletên Ewropî bi taybetî ji Elmanya îhtimada li ser wiza wiza Rûsyayê kewate. Eger bête ew êrişe bête kirin îhtimala sizayên aborî ser hêlên hêlên gazna nefta yanî gaza Rûsî bête sepandin. Ev jî di qeyraneke gewre li ser astê bazarê cîhanî çêke bayê wize dê gelek berz bî. Kewate bedîl çi ye? Alternatîf çi ye? Demekê mêje Emrîka behsên dike debî alternatîf hebe, dewletên Ewropî behsên dikin debî me bijarde hebe, alternatîfê dî hebin. Bêguman bi çarçoveya ji Herêma Kurdistanê dikare rolekê zor zor bigêrîtin û ew ji bibîte birjewend yanî bibîte xaleka giring a pêkvegirêdana Herêma Kurdistanê bi dewletên Ewropî û Emrîka jî yanî dabînkî wekû serçeweyekê wize yan derkirina wize bo Ewropa dikare yanî bijardeyekê zor baş û zor erzan bê û piradekê zor jî ev e. Berjewendiyeke giring û stratejî dê bîtin nî ber Herêma Kurdistanê de Latona Ewropî de we dîtina min ji ev kate dê gelek gelek îstîfade yanî pêgehê Herêma Kurdistanê bi hêzê xîtin. Doktor Newzad her wiha beşdariya Serokê Herêma Kurdistanê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hevdîtinên wan di asta dîplomatîk ya bilind de li Munchenê ku hîn ji roja yekem ve hate xuyakirin. Gelo dîplomasiya Kurdistanê gihiştiye astekî bilindtir û ev dîplomasî dikare di warê asayîş û ewlêya navçeyê de jî û Kurdistanê de jî dikarê rolek bibîne, tu çawa dibîne? Bêguman dîplomasiyeta Herêma Kurdistanê û pêgeha Herêma Kurdistanê nahiya dîplomasî û beşdariya rêzdar Serokê Herêmê û Serokê Hikûmetê di Konferansa Asayîşa Mûşin de yanî amajeyeka zor rone bû bihêzî pêgeha Herêmê nahiya dîplomasî û beşdariya li serkirdên Herêma Kurdistanê di vê van konferansên siyasî û dîplomasî de wek ku me amaje pê kir nîşana hindeke pêgehê Herêmê nahiya dabînkirina asayîşê yaxud berjewendiyên hevbeş Nîvbera dewletên Ewropî, nîvbera Emrîka, yanî taradeyekê zor, pêgeyekê zor zor giringê heye ji bîra me neçîtin. Eger eger Herêma Kurdistanê ew pêge, ew pêgeyê giring neba ji aliyê asayîşê, ji aliyê wize, ji aliyê hereş rûberûbûneyê tîrorê, yanî îhtimalê zor bî beşekê zorê dewletan niha jî beşdarî nekine di wê konferansê de. Kewate xwedî beşdarîkirina Herêma Kurdistanê. Di konferansa Miyûşin de nîşana endeyeke bêguman pêgeh Herêma Kurdistanê pêgehekê giring e û ji bîra me neçîtin. Yanî di vê konferansê de wekû lobîkirdin yanî dergayekî zor zor giring e bo Herêma Kurdistanê bo lobîkirdinê. Bo nimûne di vê konferansê de bi deyan serkirde yanî wezîrê wezîrê derve yaxud wezîrê dîfa yanî bi deyan serkirde û xelkekî zor pispor yaxud biryarsaz li vêrê amade ne li wêrê amade ne kewate Herêma Kurdistanê dikare. Vê çarçêwe de lobiyekî girîng ke we raportê xwe jî de amaje pê kir ke Serokê Herêma Kurdistanê we Serokê Hikûmetê li gel zor serokê dewlenên siyasî yên dewletên cîrawcû serastê herêmê, serastê Rojhilata Nawerast, serastê Ewropa yanî dîdar û çavpêkeftin hene. Kewate vi çarçêwe de em şên bêjîn ev ev derveteka zor girîng e bo Herêma Kurdistanê çarçêwê lobîkirdinê de bo ay lobîkirinê bikin Çarçewê hindê de ke bernamê bernamê Herêma Kurdistanê çi ye, siyaseta Herêma Kurdistanê çi ye, têroanîn û bûçûna Herêma Kurdistanê çi ye. Bi ayî kêşên me gel Bexda, gel dewletên dewrûber ke bêne çareserkirin yaxud Herêma Kurdistanê dikare çi rolekî bibînîtin. Bi ayî ew ew Iraq bi taybetî ji bîra me neçe. Niha Iraqê metirsiyên zorê ser hey, kêşên zorê tey, mesela tîrorê ye, mesela neseqamgîriyê ye. Milî mîlîşyan gelek zor it Iraqê de, Iraq berev hikûmeteka nîçît, egerê zorayên bo nimûne çend salê tayên de Emrîka bikêşît kewete. Di vê çarçoveya de em şên bêjîn Herêma Kurdistanê dikare wîneyekî baş ya Herêma Kurdistanê û siyaseta Herêma Kurdistanê bi van dewleta ron bike û dikare ji vê çarçoveya de berjewendên hevbeş dirust bike. Spasiya te dikim Doktor Newzad Hetûtî, şarezayî siyaseta navdewletî ji Duhokê di mêvanê me bû. Zor spas baş.